Bi serenava dengvedana di nava bêdengiyê de berxwedana Kobanê komxebatek li Zanîngeha Kobanê pêk hat. Yek ji beşdarên komxebatê profesorê ji Austria Thomas Schmidinger bû. Schmidinger li ser cihê Kobanê di siyaseta Ewropî û nêrîna giştî de semînerek bi riya Zoomê pêşkêş kir. Tê de behsa binavûdengiya Kobanê di şerê DAIŞ'ê de kir. Kobanê hê navek e li Ewropayê. Hênî bi minaqeşeyê û guftugoyên Ewropî de hîn navek e tê nasîn muhîm e jî. Lê belê di van minaqeşe û guftugoyên dawî de bala raya giştî û guftugoyên siyasî yên Ewropî çûye ser Şamê tenê. Divê rêyek bê dîtin ku ev bal berê xwe bide temamê Sûriyê û Kobanê jî. Deh salan berê şervanên Kurd li Kobanê bi piştevaniya Koalisyona Navneteweyî û Pêşmergeyên Herêma Kurdistanê êrîşa DAIŞ'ê şikandin. Lê îro jî dîsa Kobanê rastî gef û êrîşan ji aliyê komên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve tê. Lewma Kobanî dixwazin ku êrîş rawestin û helwesteke zelal li hemberê hebe. A herî girîng ku helwestê hevpeymanî li gel Qesedê rast û dirûst bê û ême jî em yekrêziya mala xwe xweşik çê bikin. Yanî em tim dibêjin dijminê me pir in pir in lê navxweyî xelel tê hebê xelk jî nikane yarmetî bike. Min nimûne bo te bînim. YPK û YPJ li erdê Kobanî de berxwedanî kir. Hetanî ku Amerîka nas kir berxwedaniyek heye ku hat hevpeymanî li gel wan dirust kir. Ji dema ketina rejîma Be'es de û guhartina desthilata Şamê, çendîn helwestên navneteweyî behsa girîngiya rola Kurdan li Sûriyê kirine. Lê tevî van daxuyaniyan di rehetî li cem xelkê Kobanê çênebûye ku ew dîsa banga parastina herêmê dikin. Divê îro bi rûyekî pratîkî yanî bi awayekî pratîkî raya navnetewî ji van dijminên ku li hemberî van herêman re şer dike ji wan re bêje stop yanî bisekinin êdî yani ne tenê di asta gotinê de bimîne. Ji ber ku Kobanî bi rastî navekî dîrokî ye, navekî mirovî ye jî ji aliyê leşkerî, ji aliyê siyasî zîde kirin navekî wijdanî ye divê ku nirxên van herêmana, vên herêmana, van gelana were parastin da ku milet di jiyaneke aram û aştiyane de bijî. Berî deh salan Kobanê mohra xwe nîşan da weke semboleke berxwedanê li hember rêxistina DAIŞ'ê. Lê îro Kobanê dîsa rastî gefxwarinê tê. Ku banga li xwedîderketina vê herêma ku bûye sembola doza Kurdî li Sûriyê, li aştîxwaz û azadîxwazan tê kirin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Kobanê.